Di derbarê êrîşên dewleta Tirk ya dagirker li ser Bakur û Rojhilatê Sûriyê, êrîşê wê hîn berdewam e, ji ber ku pêlanên ku dane pêşiya xwe dixwazin erdê Sûrî dagirker bikin û hêdî hêdî êrîşê xwe berdewam bikin û mirtezeqê xwe, nifûdê xwe di nava erdê Sûrî de belav bikin. Li gorî van êrîşê ku dewleta Tirk dikin ji xwe pêlanê wan ku li hemberî rêveberiya xweser bisekinin, rêveberiya xweser bihilweşînin, hêza me, quweta me tune bikin ji bo ku karibin pêlanê xwe pêk bînin û berjewendiyê xwe jî pêk bînin. Derbarê rûniştinên dawî ku dewleta Tirk û Sûriyê bi hevdu re rûniştinê ji xwe pêlanê wan xuya ye. Dixwazin ku dewleta Tirkî di nava erdê Sûrî de pêlanê xwe bimeşînin bi hevkariya dewleta Sûrî ku karibin di wê de kê dibêjin dewleta Sûrî jî bi me re yê dixwazin li gorî vê rûniştinê ku rûnên dixwazin îtîfaqiya deynin ku li hemberî Qesedê bisekinin, li hemberî hêzê me bisekinin, li hemberî rêveberiya xwe ser bisekinin. Em karin bêjin rûniştina dewleta Tirkî bi dewleta Sûrî yanî tiştekî nerastiyek heye, şaştiyek heye. Ji ber ku qirêza ku di nava Sûrî de hatiye çêkirin, di hundirê Sûrî de hundirê Sûriyê de ye. Ew miletê Sûriyê di hundirê Sûriyê jiyan dikin, ew îrada wan e, îrada gelê wê ye, ew karin xwe ber xwe bidin, tekoşîna xwe berdewam bikin ku karibin qirêza hundirê Sûrî xwe bi xwe çareser bikin. Yanî qirêza di hundirê Sûriyê de ev 12-13 sal Ne bi destê dewleta Tirk wê qirêz çareserî bibe. Ji ber ku dewleta Tirk pêlanê wê hey, berjewendiyê wê hey, dixwazin derbasî hundirê Sûriyê bibin ku karibin dewleta Osmanî wekî berê vegerîn di hundirê Sûriyê de di nav van pêlana de êdî berjewendiyê xwe pêk bînin. Em bangewaziya me ji bo hikûmeta Şamê Em dibêjin qirêza di hundirê Sûriyê de qirêza yanî navxweyî de ye. Îşê tu dewletên wekî din ji vê qirêzê tune. Ji ber ku di hundirê Sûriyê de gerek hîwar Sûrî Sûrî bi hev re bê meşandin. Hikûmeta Şamê li xwe bizîvire ji bo ku vê qirêzê bide sekinandin û çareserîkê jêr bibînin gerek bi rêveberiya xweser rûnên, rûniştinên Siyasî, diplomasî ku karibin çareserîkê ji hundirê Sûriyê re bibînin. Yanî ne dewletên derve karin çareseriyê bibînin û ne ti dewletên din jî karin dema mudaxele bikin çareseriyê bibînin. Çareserî di hundirê Sûrî bi xwe de yî. Dema hîwara Sûrî-Sûrî bi hevdû re rûnên û bi Qesedê re, hikûmeta Şamê bi Qesedê re rûnê, nîqaşên xwe berfireh bidin meşandin. Wekî siyasetê xwe yê çareseriyê bidin meşandin, wê çaxê wê qirêza Sûrî wê çareserî jî bê dayîn, wê ew qirêz jî wê him çareseriya bi şekilekî tam wê bê meşandin. Yanî em em dizanin pêlanên dewleta Tirkî di nava van êrîşa de wek hûn dizanin êrîşê wê vê dawiyê û heta roja îro jî berdewam e. Bunyet tehtiyê a aboriya me şikenan li hemberî saziyê me êrîşa dimeşînin bi teyarê wênî balafirê wênî bê mirov li hemberî medeniya jî didin meşandin yanî pêlanê wê xuyayî û eşkereyê ma em karin bêjin kê ev ê ku DAIŞ'ê xuliqand ma kî bû? Dewleta Tirkî bi xwe DAIŞ'ê xuliqand û berra nava Sûrî de dixwest ku qirêzekî mezin û çareserî ji pirsgirêka Sûrî re tune bike û karibe berjewendiyê xwe û karibe derbasî hundirê Sûrî bibe ku bixwaze bêje nû hela Sûrî di destê min de ye ji ber ku Em yanî ew û dewleta Sûrî dixwazin xwe bikin wek hevaltî wekî nû dilê dewleta Tirkî ser Sûrî dêşi dixwaze çareseriyê bike lê ev tiştaya ne rast e. Dewleta Tirkî timî dixwaze qirêza Sûrî berfireh bibe. û ti carî çareserî jî jê re neyê meşandin. Dîsa jî em dibêjin hikûmeta Şamê dîsa bera li xwe bizîvire, bi rêveberiya xwe ser rûnê, nîqaşên xwe berfireh çareserîkê ji bo vî miletî. Ev miletê ku 12 13 sal zehmetî kişandin, êrîş dîtin, kuştin, talanî, lêdan, koçberî, miletê ku di hundirê Efrînê di koçberî, di hundirê Serêkaniyê di koçberî, di Girê Spî di koçberî, Ev giş ma kê ev tiştaya bi serê vî miletî kir? Ma ne dewleta Tirk bû, dewleta Tirk got bi êrîşê xwe, bi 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 silahê xwe nî giran li hemberî vî miletî hişt got ev koçberî çêbibe, di hundirê Sûrî de qirêzekî pir mezin berfireh bibe û dîsa jî em dibêjin Tirkî naxwaze got pirsgirêka Sûrî çareserî jê çêbibe. Banga me ji bo hemû gelê me got em bixwazin Qirêza hundirê Sûrî de em çareserî jê re bibînin, em jî şerê xwe nî gelê şoreşgerî li hemberî dagirkeriyê, li hemberî êrîşê dewleta Tirk, li hemberî çi êrîşên ku li hemberî bi taybet Kurda didin meşandin, em li hemberî van êrîşa em bisekinin. Em dizanin ku dewleta Tirkî bi hezara sala qirkirin, talankirin bi serê gelê Kurd hat hat meşandin ji kuştinê, ji lêdanê, ji ji tunebûna Kurda yanî hedef û ermancê wê ku miletê Kurd bi taybet tune bike û naxwaze ku miletê Kurd jî ew jî bibe xwedî mafek, xwedî yanî heqekî wî di hundirê vê Sûriyê de heye yanî bi hezarê salan ev pêlan tên meşandin heta nîroja îro dixwaze Pêlanê wî bi cî bi cî bê lê beraqa dewleta Tirk baş zanibê ku ti carî pêlanê wî tiştê ku bi serê Sûrî dike ti carî hedef û armancê wî bi cî nayê ji ber ku miletekî ku bi hezarê sala tekoşîn kirî berxwedanî kirî û di nava vê şoreşê jî berxwedanî kirî xwîn rijandine bi hezara şehîd hatine dayîn. Bi dayikê şehîda mabin, bi xwişkê şehîda mabin, ti carî ev tekoşîna me, berxwedaniya me em ti carî nasekinîn û em ê li qadan bin û me berxwedaniya xwe bikin heta ku em qirêza hundirê Sûriyê em xwe bi xwe çareserîkê bikin û em dîsa dibêjin ne dewleta Tirk wê çareseriyê bike û ne dewletên din dervî Sûrî wê çareseriyê bikin. Çareseriya hundirê Sûrî, qirêza hundirê Sûrî Gelê Sûrî û hikûmeta Şamê û Rêveberiya Xweser wê çareseriyê bi taybet wê pêk bîn.